Te fêm kir li gorî ew standartê enternasyonel, muzîka enternasyonel te fêm kir çêkim ku em jî di dinyayê de strana me were xuyakirin. Te behsa peran û fînans kir. Ji vî karî baş qezenc dikî? Ez yek dijî lo. Pê dijî? Pê dijim. Pê dewlemend nabî? Bawer nakim, na. Ez bawer nakim hê hê mesela me Kurda û hunermendê Kurd negihaye wê qonaxê te. Karê karê lê di bîr û baweriya min de pir qurnazî jî her divê. Yanî di bîr û baweriya min de yek gelek jê karê wa baş e. Gelek hunermend hene edî baş ji hunera xwe qezenc kirine, edî derbasî mecal û warê bîznîs dibin, ticaretî. Ê ew gelekî kevindar in. Zû de yanî em hê piçûçik bûn û ev kar. Lê tu her dixwazî hunermend bimînî, tu nafikirî kar marekî din bikî. Na ez ez min berê gotiye. Min berê gotiye mesela huner ez dixwazim di nav miletê xwe de werme xuyakirin û bê Vî însanî, vî hunermendî kedek daye, ew ji min re muhim e. Hevalên te hene xêro, yanî hevalên ku tu tim li gel te bin, tim li pişt te bin, tim bi te re bin? A. Me ez gihama wextê 86 a de ez hatima, bi rastî jî me. Li axin însanek nas kir. Ez jî nû bûm. Di serokê teleba yê unîverzîtêtê bû di Asya de. Kurdê me yê Sûrî bû. 86 a hatim yanî mehkem neqeda mehek di do hê di cihê azûla de bûn. Wîna nas kir. Ji 86 a heta weke niha. Yanî ez li ku bim. Li gel te ye. Ez li ku bim wextê ez bikevima tengayikê de ez bawer im belkî ez ji kesna aîla xwe re vekim di wî wextî de nikaribê bi min ve. Lê wextê ez ji ji wî re vekim ew berê sibehê bê razehayî bê got. Xwe digihîne te. Got teyare hebe wê di cih de te fêm bikir xwe bigihînin. Ew jî hevalê mî heta niha ye. Yanî ez wîna ji qut nebûne. Şêx Yûsif Elo. Xêro tu hunermendekî naskirî, meşhûr î. Li her çar aliyên Kurdistanê, li Ewropa dengekî û kesekî tê hezkirin. Qasî ku ez dizanim û dişopînim û dibînim. Şohret te'ma wê çawa ye Xêro? Şohret xweş e, te fêm kir lê çilo bêjim wacîbatê şohretê jî li ser dane, ji te têne xwestin, te fêm kir. Yanî nehma xwe te'ba, keda, kêm azana, birçîbûna, te fêm kir heta. Pir kes hene meselen dema ku meşhûr dibin te hew dît xwe bi dûr xistin. Ne kesek wan dibîne, ne ew kesî dibînin, derdora xwe teng dikin. Lê ez geleka nas dikim berî meşhûr bibin, piştî ku meşhûr jî bûne her însanên têkiliyên xwe yên sosyal û civakî berdewam kirine, tu jî yek ji wan kesan î. Yanî her Xêroyê Ebasê ku ez berî 19 20 salan nas dikim her ew Xêro Ebas e. Ez weke ku dibînim tu tesîreke pir aha ez meşhûr bûm, xwe bi dûr xînim, kesek min nebîne, bi tenê bimînim, tu tesîreke wisa li ser te tune ye. Na ya na. Divê xas ya em got taybetiya miletê Kurd. Yanî gerek em xwe ji qelbê xwe dernexin ha. Çi ye miletê me, miletê me ez şohret dayê me û miletê me hijm dike û miletê me ev piştgirtî daye me û şoreşa van miletê me ev piştgirt heta ez giha me vê astê ez werim vêje li ser wî feqîr û belengazê ku di bin baran û berfê de li pêşiya min ser ez xwe ser na na stîlê min e û na ne karê min e ev tişt. Ez ji bo wî dikim û ez ê her tim li pişta wî bim û çilo ew li dûv min e û li pişt min e, te fêm kir, ez jî ez ê pê re bim di her jî de. Na, ew tişta kompleks cem min nîne tu yanî. Tiştê bi qasî ku ez te nas dikim, di dilê te de çi hebe li ser zimanê te ye. A, ez. Her ev e yanî. Yanî gelek dibêjine min dibê ya wilo neke ya ez dibêjim çi me niha çi me yanî. Tiştekî dilê xwe de nahêlî. Bêje ya, rastî bêje hek. Yanî çima yek wilo fitilê û li dor xweşik vekirî bêje. Ew vekirî gotin zerarê bide te jî tu dibêjî. Heyn ez dibêjim wila ne gelek car e zirar gihaye min jî dîsa jî ji ya ez dibêjim te fêm kir. Yanî ez naveşêrim ez însanekî vekirî me ez. Xêro tu ji kîjan taybetmendiya xwe hez nakî? Kîjan xusûsiyeta xwe yan jî xusetê xwe hez nakî? Bi Xwedê ew ne dilbixwîn can ez ez wêne Ez bêjim ez bêjim xêro ji ji kîjan aliyê xwe yan jî ji çiyê xwe hez nake ne razî ye. Tune. Hene ne ne hene. Nexwazî bêjî. Gelek tişt hene ez bêxwezî ez gelkî nerazim. Tu pir radizî? Ha, ez dibêxwezî ez gelkî nerazim. Ez dibêxwezî carna ez disiplîn. Aha, disiplîn wilo ji xwe re deynim. Ez Yanî pir radizî, disiplîn kêm e. Erê, disiplîn ez wilo bi bi plan, ez dibêxwezî ez wilo bikim. Gelek tişta ez dibêxwezî Ew tiştê ku berî ez bêjim ez binî Bifikirim lê. Bifikirim. Ez ê werim ser wê meseleyê. Ez wê bikim. Yanî tu nafikirî û dibêjî. Dema tu tiştekî diaxivî tu pir li ser kûr nafikirî. Na. Te bîra teng tu dibêjî. Yanî ez Belkî xweş nîne jî. Belkî xweş nîne jî. Ez ber wilo naturel naturel derkeve. Ez wê lê ez dibê a xwezî ez disiplînekî deynim ku ez hew çixarê bikim. Aha cixare xêr o min dît tu cixarê jî. Yanî ez dev ji çixarê berdim. Nikarî. Yanî ez Nizanim parîkî zor e. Çend sal Parîkî zor e. Ew kesê e? Çend sal dikişînî? Wela 25 salên heye ez. Yanî bi hatina Ewropa re te dest bi kişandina cixarê kirî. Te fêm kir. 25, 26 heye te fêm kir. Yanî ez her tim jî dibêjim me dibê ew insanê ku cixarê navexwe bi rastî jî insanekî mêr e. Wê mêranî bike û carê dev jê berde. Ez ka hêdî heta ez bikim. Muşkila Mihemed nav problema de ne. Mesela me Kurda û hunermendê Kurd em nav problema de ne. Ji çi aliyê xwe hez dikî? Kêfa te pir ji te re tê. Ji çi aliyê te re tê? Ez insanekî biçûçka re ez biçûçk im. Insanekî mezin bê ez mezin im pê re. Kîfa min ji vê. Ez insanekî mutewazî me. Kîfa min. Ji wî aliyê xwe razî. Fêm kir. Ev jî ev jî ji wîrasetê tê. Lêno kalkê min wilo bû. Xêr û di navbera me de be. Bêje. Niha tu hunermendekî naskirî, tê hezkirin min got. Sportîf î. Mesaj mesaj ji te re nayên meselen eşq û evîn û kesekî ti caran ev daxwaz ji te kirine dema were çi reaksiyon û çi reddet fe'la te heye em bêjin yanî. Mesaj ez Hatiye nehatiye? Ê ne ne belê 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 ez kêfam bi rastî ez mesaja Kêfa min jê re nayê. Kêfa min ji mesajê bi xwe re nayê. Ez vekim ez telîfonê. Hezkiriyên te hene yanî li ser vê em dibêjin mebesta min ev e yanî eger tiştekî çêbû eşq û evîn û tiştî werin qet li derdora te tune. Na na ew li me derbas bû. Derbas bû. Ew li me derbas bû. Eger bibe tê çi bikî? Eger bû tê çi bikî? Heke ha heta zê bikin yani. Dilê xwe nahêle. Tu bêjî li ser çavan. A ser çavan ser serat. Xeyala te ya herî mezin çi ye di vî karî de? Xeyala te. Xeyala min. Dixwazî çi bikî? Bigihî ku? Ez bibim ku. Xeyala min ez dixwazim Ez bigihime wê asta ku dengê min, stranê min Ewropî û Amerîkî jî Bibe navnetewî. Bê netew. Bi rastî jî bala min dikişîne. Mesela gelek hunermendên Kurd vîdeo klîbên wan mesela di kanaleke muzîkê weke MTV de dernakeve. Bêguman gelekî baş dibe em rojekê Xêro Ebas di MTV de bibînin, MTV ya navnetewî. Erê ew e. Ê me ez divê gereka.